Saet 3:15 xule, 5:15 xule, herwiha 5:25 xule ji sibiha îro balafirên Hevpeymaniya Navdewletî li çeperên DAIŞ'ê dan di nav bajarê Kobanê de. Lê ji ber mij û domanê cihê bombebarankirina balafiran nehat zanîn. Lê çekdarên DAIŞ'ê jî û li gor çalakvanan got piştî saet heştê sibehê çar topên hawnan avêtên taxên di bin kontrola hêzên Kurdî de. Lê tu zanyarî li ser ziyanan nehat zanîn. Şer û pevçûn li bajarê Kobanê hêjta berdewam e li rojhilat û rojavayî bajêr. Navbera şervanên Kurd û pêşmergeyên Kurdistanê de dijî terorîstên DAIŞ'ê yê ku xwe di nav malan û kolanan de dihewînin. Emîd Şewket Mizûrî fermandeyê hêzên pêşmergeyan li Kobanê ji ARK'ê re ragihand ku ew bi hişyariyê pêş de diçin ji ber ku DAIŞ xaniyan û kolanan mayîn dike. Ji aliyekî din û ji destpêka vê meha zivistanî, derbederên Kobanê yên li ser sînor zehmettirîn rojên xwe derbas dikin ji ber sermê û nebûna xwarinê û avê. Ne tenê wilo, DAIŞ jî car caran bi topan wan dike armanc. Go îro ji ber barîna baranê, av rabû û kelûpelên wan li ber xwe bir û hemû rêyên go diçûn li gel wan penaberan hatin birîn. Bo programa ark, Bahar Emîn Derwîş.